Şev xaş ji we re ya roj baş. Silamê Xwedê bi we re bê. Em îro berî ku em dest pê bikin dersê xwe em herin cem bavo. Em dilê xwe vekin, devê xwe vekin wî spas bikin. Bavo tu xwedayekî pîrozî. Kes wek te nîne. Kes wek te tune ye. Ez dibêjim îro tu bi ruhê xwe yê pîroz, bi ruhê Qudus were me teze bike, ber me bielmîn, bibe şivan û xudan ji me re. Her zarokek, her dayikek, her keçik, her her kurik, her bav, her her mêr û jin di îro destê xwe dîne ser wan. Di agirê Ruhê Qudus, agirê Ruhê Pîroz dîne ser wan. Ew na şûrê te bielmin, te nas bikin, ji te hez bikin. Tu bavê me ye, xelaskarê me ye û tu jî şivanê me ye. Dibêjim bavo were devê min bike wek devê Dawûd ku wî nimê kir ku devê min bike wek qelemê katib ê şair hazir ez şûrê te bikim. Dilê mirov giya bimeshîn û guhê wan jî veke bi navê Îsa. Amîn. Serçava îro min bîre we kirê hîro me qerar kir em tescîl bikin. Ez nimê dikim min bi xêr û xaşî ne me bîre we kirî lê em pir ji wextê we nebin em dersê xwe dest pê bikin. Evîn îqtîrah kir hevalê min ku ez em em dersê sifteh de dest pê bikin dersê ewil ji bo ji bo ku kes hebî berê tinebîn ف ez ji we re bes şerh kim vê dirûsê telmezê yanê dersê ê şagirtê Mesîh 12 ders wî hene 12 yanê destik hevna esas temel îmanê ne. Ez mihawele bikim ji we re besît bikim û bi alîkariyê Ruhul Qudus winê vê dersna fêm bikin û ê dilê we û jiyanê we heyatê we bixêrînê. Dersê reqem yek navê wê em çawa Yesû Îsa Mesîh bikin xudanê heyatê xwe. Niha nuqte çi ye? Em heyatê xwe tamamen teslîm wî bikin. 100%, ne 10% ya nûd ya pênc ya nûd û neh ya çel û pênc na. Lê 100% ez heyatê xwe teslîm Îsa kim, Yesûa, berxê Xwedê, şivanê me. Amîn. Pir hinek dibêjin me Xuda Yesû Mesîh, Îsa Mesîh qebûl kir ji xwe re me yanê me nimê kir, me wî qebûl kir di dilê xwe de. Lê xutwak pir esasî heye ku em bikin. Ew jî çi ye? Em vê mebadina di heyatê xwe de tatbîq bikin. Yani vê dayik bêjin vê xutwana em di heyatê xwe de tatbîq bikin. Xêr e heyatê me de roj bi roj gerek em qerara bibin. Heger me vê vê mebadina tatbîq kir di heyatê xwe de em ê bibînin. Çû em ê şahî de, serkeftî de, di selamê de, selamê Xwedê û em jî bibin musmer. Musmer yanê fakiyê me pir bibe. Em ê sekin çû bereketê Xwedê li ser me be. Niha gerek em Yesû bikin ji xwe re şivan ser her mecalek ji heyatê me de. Yani gerek em 100% ji wî re teslîm bibin. Pir xelka tamam heyatê Xweda Yesû Îsa Mesîh ez ji nava bûm. Lê vê xitwê din nabin yanê ez heyatê xwe temamen teslîm Îsa Mesîh kim. Ez seytara ser heyatê xwe nakim yani heyatê min ne bi dest min e heyatê min bi dest Îsa Mesîh e. Yani hina xeyal bikin ji xwe re heyatê we erebe ye makîne ye. Xweş e. Em bêjin kî şofêrê makînê te ye? Tu ye lê xelkin diyê te ye, bavê te ye, lê Yesû e. Dibêje heger hew ne Xwedayê giştikî be, hew ne Xwedayê ser tiştekî. Yani ya hewê Xwedayê gidiştî be, şivanê gidiştî be ya na. Yani eger tu bêjî o tamam Îsa di makînê min de ye, di makînê heyatê min. Berî gerek tu wî qebîl bikî di makînê heyatê xwe de. Naye. Tiştî didiyê ya tê meqedê yanê kursiyê cem şofêr pê diyê ya kursiyê paş pê dê ya kursî ya fîtês pê dê direksiyonê pê dê tu belê hew bajû hew heyatê te bibe hew reîs selam e yanê padşaya selamê ye. Ku heger hûn tîne werin ba min û vexin û ji zikê we kaniyê avê ciyanê were. Amîn. Ku werin ji min vexin û vê pere. Manasê xwe çi em Yesû bikin em ji xwe re bikin Xudan ser her mecalek ji heyatê me de. Niha çar mantiqe hene. Vê çar tiştna jî darûrî ne û di heyatê me de ne. Em dibêjin berigiya şixulê me, îşê me Reqemê dediyê kanê bibe xewnê me ya tumuhê me. Ê sisiyê em bijin di zewaciyê me de ê çarê jî di helaqê me de. Yani îze ya lîk din re te re bêjim ez kanim bêjim di eylê te de îşê te de Di rûyê te de, tumuhê te de yanê tu dixwazî bibê kê, tu çi dibînî? Û şixul me got şixul şixul û zewaciyê te de. Yani belkî hinek zewicî bin û hinek ne zewicî bin. Zewicî wek dibêjin heger ez pîrekim ez îhtîramê û xudû yanê ez gul şûrê mêrê xwe dikim. Belkî hewna mu'min be hîn. Çun win zewicîn piştî win zewicîn di heyatê xwe de Yesû lê hewa hîn ne mu'min e. Lê hel tu jê re dibê Yesû. Yani hevalek min carkê got ku însan î ku Yesû nas nakin, Îsa nas nakin. Kitaba Muqedes dixwînin, tu zanî kî dixwînin? Te dixwînin. Te. Tu tebîr dikî ser kitaba Muqedes. Fe tu jê re nimê dikî, tu jê re ji şexsiyetê Ruhul Qudus dibêje, yani hezkirin, evîn, selam, şahî, tewadu, sebir, yani hidû ve wedaa wek dibêjin yani başbîn, îxlaskirin heye cem te. Niha di Samuêl Ishahê 12 û ayetê 24 dibêjî çi? Dibêjê ji Xwedê tenê bitirs, wî xizmet bike di heq di rastiyê de, di heqê de û ji dilê xwe giştikî de. Û hîn bîrê xwe çixa tiştin baş û baş û baş îştirak kir. Erê me Îsa Mesîh qebûl kir ke Xudan û Xelaskar ji xwe re, lê ev ne tenê ne bes e. Gerek em îtîraf bikin û bixwazin ew şivanê me bê roj bi roj, saet bi saet, deqe bi deqe, saniye bi saniye. Niha roj bi roj em mewaqifna tên û wek dibêjin hewna dixwazin ciyê Îsa, ciyê Yesû, ciyê Mesîh ji dilê me bibin. Dixwazin hew bibin Xudanê erşê dilê me, kursiyê dilê me. Lê gerek em qerarê bibin Yesû Îsa reqem yek e. Dilê me de. Ferq tine zurûf çi ye, zerfê me çi ye, Yesû reqem yek e. Haleluya, haleluya.